دنباش أسفهد محمود حاج درويشم أف قندي زيدية شخو قندي زيدية حزار ونهسدو تشلو سسياد قوشيوي هادانين سردست حسين حاج درويش عشيرة عزيزة جبر شري كي كانوا بقارة آفا كرنا قند هنكي تأخير بو حياة حزار ونهسدو تشلو حشتاد دست بيكر وحسين حاج درويش دوستو مري خوان خوكشتك وحواندن ودست آفا كرنا قند كرن گوندê Zêdiyê 4 کیلومترات kevin Rojavayê Başûrê Zirganê bi navê Ebrasên ane tê naskirin. Ji xwe gundê Zêdiyê 6 mal tê hene. Niştekiyê wî jî heya 405 kesî wê hebin hemû Kurd in. Li rojhilatê gundê Zêdiyê gundê Xirbetdebça heye û Enabiya. û li Qubleyê gund li Başûr gundê Xwêtla û Sindoqliyê heye. û ji xwe li Çiyayê gund gundê Goliyê heye û Tilebûdê. ورojavayê gund gundê Xirbetdebça û Til el Werd. Ji xwe gundê Xirbetdebça û Til el Werd evana dibin dikevin xeta Sînorî tê. Ortama wan 2 kilometr teqrîben. Xeta Sînorî orta me û çetê Tirka de. Devara xelkê gund jî bêtir ser çandiniyê sî û yek bîrê irtîwazî di vî gundê hene. Devara wan bêtir jî heye û xwedîkirina acela jî heye. Ji xwe ji vî gundê û netîca krîza Sûrî gelek derketin alî Ewropa jî de ji xwe gelek kesê vî gundî ihtimada wan ser alîkariyê ji wan tên ji Ewropa û ji gundê Zêdiyê gelek bawername jî derketin xwendevan lê pir bûn yanî parêzer hebûn mamoste endezyarî profesor wek Doktor Nîdal Hac Derwîş û li gundê Zêdiyê sebeba vî şerê Zirganê û ev topebarana ser Zirganê tê kirin. Ji xwe penaber jî hatin gundê Zêdiyê ê ji bajarê Zirganê hatine û li vê dekabcî bûne anha. Ji xwe ji gelek eşîra li gundê Zêdiyê hene. Wek me got eşîra Azîza wek Hesênê Hac Derwîş ê dest bi avakirina gund kir. Simعêla hene, Baravî ne, Badillî ne, Hesena hene, Şêxan hene, Şikakî ne û hemû jî bi hevdûr bi biratî bi hev diçin li vî gundî û giş wek malekê ne giş alîkar in bi hevdûr e û ev vîdeo ser daxwaziya mamoste Elî Kolo bû û saeta we xweş be û sax bin.